لسر زوین دو قنطره چیه قرش داغه ده جه دگرن ورز دروتونا برنجی دست بکر. پارێزگار و ڕێبەبەرên ڕێخستنên جوتکارiyê yên Diyarbekirê beşdarê çalakiya destpêkirina werzê nû bûn. Birince qereş daxê ji aliyê saziya patent û marqeyan ve hatiye tomarkirin. Îsal li 10 navçeyên Diyarbekirê li ser 13,727 dunuman cûtkariya birincî hatiye kirin. Parêzgerê Diyarbekirê Münir Karaloğlu got, dewlet ji bo piştgiriya cûtkarên birincî bû serê dunumê 66 lîre piştgiriya mazot û gübreyê dide. Muxtarê gundê Kanîpanîkê yê ser bi navçeya Çinarê ve Mihemed Saîd Gulçer amaje kir, îsal berhemanîna birincî baş e û ew hêvî dikin, serê dunuma ku 10-12 kilo tov lê kirine 600-700 kilo berhem bîne. Maşallah îsal verim jî rindin yani birinc genelde yani. Devê bölgê de herçî ajotin jê memnûnin yani. Avdaniya wî em tabi kanala lê çê dikin. Cenanê me nahanin. Sürekli te avdan yani birinci vakit işledin yani sürekli navavê de gera bê avdan yani. Zeviyên qontara çiyayê qereş daxê bikevirin lêbelê cotkaran hin zeviyên xwe ji keviran paqij kirine. Cihên ku bêkevirin bi makîneyan tên durûn. Lê zeviyên bikevirin ji aliyê paleyan ve bi dasan tên berhevkirin. Li gorî daneyên fermî di sala 2016 de 5500 ton, di sala 2019 de 7600 ton birinc hatiye berhemanîn. Lê îsal tê çaverêkirin ku berhemanîna birincî zêdetir bibe. Em avê bera ser didin gişî şil dikin. Giş piştî şil bû mêjir toxum davênê. Toxum piştî me avê ji emeliş nav derdikevin dibe aydê cenana. Em dolumê 12 kiloa davênê. Mesela vata rind weri dolum yani tonavi yakavi çeli dedi, siyi dedi. Mesrafavi yani ki zedeyi. Yani pir zedeyi. Baharıcı en endik mesela je 5-6 tonara nizka 7 milyar para, 9 milyar para mesraf derre. Birinci memleketime nar derve. و birinci memleketime bir kalite servire tüne bir kalite. O Bilgame kısmı çağayta Yahudi ki piyasa birinci sekine. Li herêma Diyarbekirê di meha Nîsanê de tovê birincî tê çandin û piştî 5 mehan ango di destpêka pahîzê de tê çinîn. Cotkar kîloa birincî bi 7 lîre û nîv difiroşin. Lê dibêjin li gorî lêçûn û zehmetiyan nirxê birincî divê bêzê de kirin. Cotkarên herêma qereş daxê piştî 5 mehan dest bi çinîna birinc kirine. Li hûn dibînin bi dasê li vê derê tê te çinîn lewra derdûra çiyayê qereş daxê gelek zeviyên ku bikevirin kevirê reş hene bi makîneya çinûnê nikarin tê kevin nav de. Cihê ku bi dasê tê te durûn bi dasê tê te durûn dûvre ev birinc dema ku hindeke ziwa bû davên berdevê makîneya çinînê. Makîneya çinînê jê li piş xuya dike li vê derê cotkar çi dixwazin ku birincê wa di bazara Tirkiye ya cîhanê de her bête nas kirin. Niha kîloa wî derdûra 7 lîre û nîv tê te firotin li bazarê lêbelê ew dixwazin ku nirxê birincî her bête zêde kirin û di bazareke berfireh de cihê xwe bigire. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbekir.